te zanin ku îro dibistanên Tirkiyeyê ev sala jî vê serdemên nû vebûn dîsa. Lê mixabin zarokên Kurd bi zimanê xwe bê payîdar wan dibistanan perwerde dibînin. Daxwaza me ser vê esasî bû ku zarokên Kurd êdî bi zimanê dayîka xwe di van dibistanan da perwerdeya zimanê xwe bibînin. Bername me îro ser vê esasê bû heta zarokên Kurd, gelê Kurd bi zimanê dayîka xwe, bi zimanê Kurdî perwerde bibîne û zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiya wê fermî ev daxwaza me dê berdewam bike. Daxwaza me li ser zimanê me ye. Em dixwazin zimanê me bite zimanê perwerdehî, bite zimanê wek resmiyetê. Em jî Tirkiyeyê de jiyana xwe berdewam dikin. Ji bo wê jiyanê zimanê me zimanê Kurdî ye. Em ji bo zimanê xwe berxwe didin û em hes dikin zimanê me bite zimanê fermî. Zariyê me, jinên me em hes nakin êdî çû kes Tirkî gel zariyê xwe biaxive. Çünkü zimanê me zimaneke qedîm e û em hes nakin zimanê me bête berzekirin û binpêkirin. Ji bo zimanê xwe em ê berxwe bidin û em ê berxwedana xwe bilind bikin. Em hes dikin yani ciheke demokrasiyê em tişên mesela zimanê me jî bite zimaneke fermî Tirkiyeyê de çünkü em nêzîkî milyona Kurda 100 milyon Kurd Tirkiyeyê de jiyana xwe dikin zimanê me Kurdî ye ama mixabin dibistana da fermiyetê de zimanê me winda kirîne em dixwazin fermiyetê de jî zimanê me êdî bête şixulandin. Ku hikûmeta dewleta Tirkiyeyê em bêjin em qas ku ve em tune kirin asmile kirin bes êdî metve êdî zarokê me jî û ser zimanê xwe perfedeya xwe bibînin û çanda xwe kültûra xwe ser zimana xwe jiyan bikin. Bênayî jî em dibêjin çanda me, zimanê me, xeberdana me, müzîka me, her tiştê me zimanê me yê Kurdî ye. Elî êdî dewlet bira bibîne. Ev Bangaziyan pê hebe em bû zimanê xwe hatine, em bû çanda zarokê xwe hatine. Em ji xwe êdî zimanê xwe bînake, em doyikê heftê heştê sal robine ser pê bila zarokê me zimanê xwe bîneke. Zarokê me hemane ara Kurdî Tirkî de nizad çi bêje. Evet çanda me ye, hebîn hebîna me ye. Heta em hebin her zamanekî em ê zimanê xwe hişyar bin, em bêjinê em lê hişyar bin bila zarokê me jî lê hişyar bin. Bila zarokê me zimanê xwe bîneke, bila vê heqareta ser me hate kire Xwedê ev zimana da me, bila vê heqaretê me neke. Abla Xwedê me ez Tirkî da em ê têkî bom.